Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, gelî temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed, rojane ez bore me gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em her ro bore mijarekî gengeşe dikin, nîqaş, hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyoyê Bûyer. Hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re tehlîqekê re hûn ê ji me re rê bikin. Û înşallah em ê bersiva we bidin. A niha beriya em derbasî mijarê bibin, navberek kurt û em ê li we vegerin. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Di silsîla edeba de xeleka me ye îro ser edeba însanê misilman bi Quranê re kitêba Rebbil Alemîn. Girêdanek xurt neqebîna navbera heyva meha Remezanê û Qur'ana pîroz de heye, ji ber ku weke vê mehê meha Remezanê de Xwedê Teala Qur'ana pîroz daxistiye li dinyayê. Fe Xwedê Teala gotiye Şehru Remezane ellezî unzîle fîhîl Qur'an huden linnas ve beyînatin minel huda vel furqan. Xwedê Teala gotiye Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me şeva Leyletil Qedrê me ev Quran paya kiriye. Xwedê Teala dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Yanî ew şevek pîroz e, ew şeva ku Quran tê de paya bûye û ew şev şeva Leyletil Qedrê ye di meha Remezanê de ye. Fe ji ber wilo yanî girêdanek gelek xurt navbera Qurana pîroz û meha Remezanê de heye. Yanî însan belkî salê de belkî xwendina wî ne miqeser bê bi Quranê re lê tê bibîne wextê ku bû meha Remezanê baş e. Welakin ne kafî ye ku te meha Remezanê tenê tu Quranê bixwênê û wekî dî salê tevî di wê de yan eliqandiye yan ser refikiye weke dibê toz lê digirê gerek însanê misilman yanî hinek ulema gotiye ku sih rojî û hineka gotiye 40 rojî ê ku Quranê xetim neke ew dibêj wayê ellezîne hecerul Quran yanî Quran hecirandine. Feşberûlo çîrokek ku em ê dest pê bikin, dibêje dibê malak hebû, şêxek hebû li gundekî, dibê her roj yekî ji gundiya fitarê ew dixweste cem xwe digot were cem me bifitire. Fe dibêje dibê carekê dora xortekî bû, xortek nû zewicî bû, ew pîreka xwe tenê li malê bûn, dibê ew şêx aniye malê û gelkî qedrî girtiye. Xwarinekî xweş çêkiriye û xwe kelifandiye û xisar gelek kiriye. Fe dibê piştî ku ew fitara îdayê de şêx şêx gomeyzandî hinek pere ketina erdê de ser tawlê ew kede hewayê lê da şibake vekirî bû rayiştiye ew rayiştiye we pere kiriye Quran li wê dê bû hema kiriye nav Quranê de gotiye ji bo dîsa balê nedê wa pere nefirênê. Fe dibêje dibê Ew ew Remezan qedeha heta sala pey re bes mala şêx dibînê dibê ev xortê ha yanî dibere tişê wilo madê xwe jê dikê ne bi kêf e silafê lê nakê fêm kir yanî tiştek heye meselek heye gotiye de got filan kes yanî çi heye yanî te wilo te silafê nakê te xeyîdiye got Got wextê ku min roja ku min te xwestî cem xwe, pişt ser ku min qedrê te girt û min xwarin ji te re çêkir û min fitar da te, tu perê me didizê. Got çi pere, çilo perê çi ne? Got berê pere ne me ser tawlê hebûn û kes ji te pê ve nehat, ez û pîreka xwe ne û ji te pê ve kes derbasî nebû û ew pere çûn. Dibê rabû şêx giriye. Dibê xort ber xwe ket, got belkî yanî me ew îhrac kir, me ew xeciland. Got, got xelas xem nake ele kulî hal te birbin jî misamih û ez dawa tişkî li te nakim. Got wellah min nebirine û ez ne ser wilo digirîm. Got naxwe tu ser çi digirî? Got ji ber ku ew pere wextê min dîtin min kirin nav Quranê de bes xuya ya ji salê ji Remezanê heta Remezanê hûn Quranê navekin. Ez ser vê digirîm. Ve çîrokek wek gul û ibretek tê de heye. Halê me gelek misilman e. Ino ji xwe Remezanê heta Remezanê hinek ji me derê Quranê navekin. Ew hineke fêm kiriye Quran bes ji bo miriya ye. Ke ino wextê mirinê bes Quran tê bîra we ka Quranê deynin serê. Quranê Quranê pêxin ji bo em lê bihsênin. Ke ino girê girê dane Quran bi mirinê ve. Ema heqîqeten Quran ji saxar hatiye. Xwedê Quranê de daye xuyakirin. Fe Quran bil esl rîsala Xwedê ye ji saxa re, ji ne ji miriya re ye. Çima em bi mirinê re vegirêdin? Rast e, ecirê Quranê heye, ê ku bixwênê bi niyeta ecir, Xwedê Teala eno bigihênê, meselen rihê dê û bavî wî ew mirî wî ne, Ecrê Quranê ulema gotiye ecr digihê. Welakin em ne girê em girê nedin Quranê bes bi mirinê ve û bi miriya ve. Quran bil esl ji saxa re hetiye. Fe Xwedê Teala dibêje, Kitabun enzelnahu ileyke mubarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Fe me ew Quran me pîroz me ew Qurana pîroz me daxistiye ji bo xatirê tedebburê, ji bo em fêm bikin. Ji ber ku gelek ayetê Quranê talîka taliya ayeta dibêje efela yetefekkerûn, efela yetedebberûn, efela ye'qîlûn. Temam ji me re tê gotin, kesê liûlîl elbab, kesê xwedî eqilmend bê, ji wa re ye Quran me ji wa re peya kiriye. Xwedê Teala dîsa dibêje, Kitabun enzelnahu ileyke lituxrijen nase minez-zulumati ilen-nur biizni rabbihim ila siratil azizil hamid. Ev Quran Xwedê Teala peya kiriye ji bo me ji tariyê bixê rehnayiyê de, ji bo me ji cehlê bixê ilm de. Xwedê Teala dibêje di Qurana pîroz de, Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Bi ilm tê Xwedê nas kê. Diriya vê kitêbê re ev rîsala Xwedê Teala ye. Gelek ji me wextê ku em ji xew dirabin hereka pêşî em dikin em destê xwe tavêjin telîfonê xwe. Em bêjin ka rîsale nin ji me re hatine em em li rîsala digerihin. Ka rîsaleke nû ji me re hatiye diriya WhatsAppê re ew ji xeyrî wê ne. Fe rîsala Xwedê Rojane ji me re tê. Ev risalê Xwedê ji me re ne. Xwedê Teala ev kitêba henê kiriye werîsek li erdê. El Qur'anu kitabullah huwe hablullah men temesseke bihi neca. Ê xwe bi wî werîsî bigirê wê xelas bibê. Wê seadetê bibînê li dinyayê beriya axretê. Fe Xwedê Teala gotiye, Allahu nezzele ehsenel hedîsî kitaben muteşabihen mesaniye teqşe'irru minhu culudul-lezîne âmenû ellezîne yexşewne rabbehum thumme telînu culuduhum ve qulubuhum îlâ zikrillâh zâlike hudallâhi yehdî bihî men yeşâ ve men yudlilillâh femâ lehu min hâd. Xwedê Teala dibêje, Ev Qur'ana hanê me peya kiribane ser çiyakî Wê çiya helihê. Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah ve tilkel emsalu nadribuha linnas. Ev Qur'ane hanê Subhanallah yanî sihr yanî sihrek tê de heye, sihrekî îlahî tê de heye, sirrekî ecîb tê de heye. Yanî însan wextê ku dixwênê heta ku Fêm neke heta ku bes mucerred îstîma ji ber wilo me dît vîdyo ve ser youtubê wane xortin misilman ew keçikina misilman li Ewropa xelkê disekinênin mobaylê we destê we de ne simaa pê ve ne dibêjin ew ecnebî ye. Ecnebî nizanin ew ew Quran çi ye, gotina Xwedê ye, kitêba misilmana ye, nizanin. Di fikira we de stranek e. Fe dibêjin bes lê bihsênin. Mucerred wa sima dikin guhê we de, tê bibînin lê hisandin, hêstirê we ji ber xwe de têne xwarê. Diesirin bi Quranê. Bê ku fêm bikin, bê ku zanibin yanî ev çi gotin e, ev çi ev çi mesele ye, belkî di fikira we de yanî nizanin û Quran e. Fe fe Quran sirrekî ecîb tê de heye. La tenqedî ecaibuhu weke pêxember gotiye aleyhî selat we selam. Heta roja qiyametê wê esrarê vê kitêbê derkevin. Yanî iktîşafatê ilmî meselen gelek iktîşafatê ilmî çêbûn meyzandin wan di Quranê de Xwedê Teala zekirandiye. Meselen meracel bahreyn yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan febieyyi alai rabbikuma tukezziban meselê yanî girêdayî bi meselê ciyolociya ve meselê erdê meselê behrê bihara teyib Peyxember aleyhi selatu weselam dibê negihaye bi ser behrê û esrarna behrê hene heta e'maqê behrê ev hemû di Quranê de hatine zikirkirin belkî mecal nîne em gelek wilo yanî mîsala bênin welakin gelek iktîşafatê ilmî ulemaa meyzandin we vegerahan we di Qurana pîroz de hatiye zikirkirin. Di hedîsê de Pêxember aleyhî selatû weselam di wesfê wê nadaye, ew beriya hedîsê dibê El-Welîd ibn el-Muxîra dibê yanî nesabekî ereba bû û bi şi'r zanîbû û bi gotinê ereba zanîbû û bi qebailê ereba zanîbû. Fe zilamekî yanî di nav qewmê Qureyş de zilamekî biaqil bû, zilamekî yanî qîmetî hebû. Fe gotinê de got ka here Here cem Muhammed aleyhî selatû weselam ka jê fêm bike belkî tu jê fêm bike yanî ev çi dawe ye û ev çi kitêba dibêje ev çi dibê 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 Quran û fe dibê hatiye lê hisandiye pêr şexiliye piştre piştre gotiye ma te xelas kir gotiye erê gotiye ka vê Quranê his ke dibê pêxember aleyhî selatû weselam hinek Quran ser xwendiye dibê vegereha Wextê ku vegereha cem nav hevalê xwe, qewmê xwe, dibê wellahî hêj dûr, go wellahî reci'a sahibukum bi ğeyril wechil lezî zeheb. Yanî bi bi rengê wî xeyirt, me'dê wî xeyirtiye, çi bela wî ye? Wextê ku hatiye, gotiye ev qur ev ev kelamê ha, ev gotinê ha ne gotinê beşeran e. Gotiye, Inne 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 lehu le helawe we inne aleyhi le talawe we innehu le ya'lu we la yu'la aleyhi. Ev ne Welîd ibn Muxîre yanî bi gotinê û bi luxeta ereba zanîbû, got ku Wallah ev ne ne luxeta ne luxeta beşera ye, ev ne ev ne ne şolê beşera ye, ev tiştekî xariq e, tişkî ji vê mistir e. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam dibêje inneha setekûnu fitenun wê taliya wext taliya zeman wê fitne hebê. Seyidna Elî dibêje keremallah wece dibêje qultu mel mexrecu minha ya Resulallah îzen ez ê çilo xwe xelas bikim di wa ji wa fitne. Dibê got kitabullah. Kitêba Xwedê Teala, Fîhî xeberu men qeblekum, tiştê ê berî we, we nebe'u men ba'dekum, ê peyrî were werin, we hukmu ma beynekum, hukmê navbera we, huwel feslu leyse bilhezl, men terekehu min cebbarin, Qasamehu Allah we men ibtegal huda bi gayrihî adallahu Allah ve huve hablullahil metîn ve huve zikrul hakîm ve huve siratul mustaqîm huve lezî la tezîgu bihil ehwa ve la textelifu bihil ara ve la teltebisu bihil elsun ve la yuxlaqu an kesretir red ve la tenqadî acaibuhu ve la yeşbe'u minhu'l ulema men qale bihi sadaq ve men hakeme bihi adel ve men amile bihi ucir ve men daa ileyhi hudiye ila siratin mustaqîm. Ev e Qur'ana pîroz ya ku em di heqê wê de muqesser in, em me hejê nîne. Heqîqeten Qur'ana pîroz weke bela teşabuh ew lillahî we lîkîtabihil meselul a'la weke însanê ku herê cem textor. Ew textor wî miayene bike piştî halet nexweşiya wî na derxist wê rabê raçêtekê jê re deynê. Wê wesfekî jê re deynê. Ew wesfa gelo Ew wesfa wê ew ê nexweş wê ê xwênê wele wê eliqênê wele wê pirwazkê wele wê çilo bikê ji vê. Divê herê derman bikirê, divê bitebqênê, divê bibênê ino ev dermanê hanê rojê çend çend car in, sibehê, nîro, êvarî, beriya xwarinê, piştî xwarinê, bi xwarinê re ev timam Wextê ku tebiqand wê rehet bibê. Ema wela hema ez bixwênim bixwênim wê re çêtê ez pê rehet nabim. Çiqas dengê xwe pê xweş kim ez pê rehet nabim. Çiqasî ez pirwaz kim ez pê rehet nabim. Çiqasî ez daliqênim bi dîwara ve ez pê rehet nabim. Ev Quran jî wilo ye. Wextê ku em netebiqênin di heyata xwe de. Em rehet nabin, em nagihin hulûlê meşakilê ku em di heyatê re tê re derbas dibin. Xwedê Teala dibê, Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Û gotina Xwedê hemû zikr e. Fe Îmamê Usman dibêje razîbûna Xwedê lê bê, dibê lew tahurat qulûbuna ma şebi'na min kelamillah. Wextê ku dilê me paqij bê û tahir bibe, wellahî em ji gotina Xwedê em têr nabin. Fe afdalu ji ber wilo Qur'ana pîroz yanî ji cem Rebbil Alemîn daket, Cibrîl aleyhîsselam ji Xwedê girt û gihande pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember ji Cibrîl girt gihande sehaba. Sehaba gihande tabiîye. Tabiîye gihande tabiî tabiîn tabiî tabiîn we hakeza. Ev Quran bi vî şeklî gihaye me. Û çi Quran li ku dê peya bûye ew der bûye mubarek. Yanî meselen ana Cibrîl pê peya bû bû afdalul melaîke. Ser pêxember peya bû aleyhî selatû weselam bû afdalur rusul. Ser ummeta wî peya bû Bû ummeta wî bû afdalul umem. Di wê şeva ti ku tê de paya bû, bû afdalul leyalî. Inna enzelnahu fî leyletin mubareke, inna enzelnahu fî leyletî el qedr. Aniha em bi adabê Qur'anê re û xwendina Qur'anê. Edeba ewil bi Qur'anê re Em ku îxlas, yanî niyeta me ino îxlas ji Xwedê re, ez ne yanî menfeekî jê dibînim wele meslehekî wele ji bo riyaîkê, ji bo xatirê, ji ber ku mesele gelekî xutûret tê de heye wextê ku hedef ew niyet ne ji bo Xwedê bê. Yanî hedîsê hatiye dibêje ê Quranê dixwênê bi wa her sê kesê ku bi agirê cehnemê diezibin. Kî ne? Go yê ku Quranê dixwênê û ew yê ku hatiye kuştin dibê pê Xwedê Teala roja qiyametê dibêjê dibê te çi kir? Dibê ya Reb qateltu fîke heta qutilt. Min di ber te de min cîhad kir heta ez hatim kuştin. Xwedê Teala lê divegerênê dibê kezebt Qatelte liyuqale anke şuca we qed qîle Ew te te dişû te şer dikir ji bo xatirê xelk wesfê te bidin bê filan keso mêr e. Fe we qed qîle gotin tişkî te li cem nîne berî bidine cehnemê. Ê ê di duwa ew ê ku sedeqa dikirin xêr dikirin dibê tênin dibê te çi dikir dibê ya Reb teseddaqtu fîke min sedeqat ji bo te dikirin Dibê kezebt, Xwedê Teala pê çêtir zanê bi niyeta wî ne, dibê tesedeqte liyuqale anke kerîm we qed qîle, te te sedeqe didan û te pere didan ji bo xatirê xelk wesfê te bidin û bêjin filan kes o merd bû. We qed qîle, berî bidin cehnemê, ê siya, dibê te çi dikir, dibê min Quran dixwend ya Reb, dibê te ji bo çi dixwend, dibê kuntu etluhu ana el-leyli we atraf en-nehar, dibê kezebte, Te dixwend ji bo xatirê xelk wesfê te bidin ew ji riyaîkê te dixwend fe dibê berî bidin cehnemê fetuse'aru bihimun nar wel'iyazû billah. Fe edebê ewwel bi Qur'anê re ino em gayeta me Xwedê bê û niyeta me ji bo wecihê Xwedê bê ji bo ez ebigihim ecir li cem Rebbil Alemîn. A diduwa ji adaba adabê Qur'anê yanî ino insan tahir bê. Wextê ku la Xwedê Teala gotiye la yemessuhu illa el-mutahharun. Fe çê dibe İmamê Newewî gotiye ecma el-ulema ala ennehu yecuzu qira'atul Qur'ani min geyri min geyri tahara ew yecuzu qira'atul Qur'an lil muhdisi vel afdal en yetatahhara leha. Yani çê dibe Qur'anê bixwênê Welakin ne re jê Quranê. Ji ber Xwedê gotiye la yemessuhu illa el-mutahharun, ulemaa bil icma gotiye yanî ê ku tahir bê min el-hedetheyn el-ekber wel-esgar yan ji cenabê jî û bi destmêj bê. Emma wela Qur ne bi destmêj e Quranê xwend çê dibê yanî. Welew gotiye el-afdal ji bo ta'zîmen li kitabillah azze we cel ji bo xatirê karê bixwênê. Ya edebê siya jî in wextê ku insan Quran xwend Yanî devê xwe paqij ke, devê xwe tahir bike, firçe mecûn bike, ew sîwakê îstemal bike. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Es-sîwaku metharetun lil-femî merdatun lir-Rebb. Paqijiya dev e, Xwedê pê jê razî dibe, ew pê razî dibe. Û Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Inne efwahekum turuqun lil-Qur'an. Devê we. Riyê Quranê ne. Feteyyibuha bissîwak, paqij kin ji ber ku gotina Xwedê tê re tê de derdikeve. Ji adabê Quranê el-îstîaze, ino wextê ku dest bi Quranê kir ewilî bê Eûzû billahî mineşşeytanîrrecîm, Xwedê Teala gotiye, Ve îzâ qara'tel Qur'ane festaiz billahî mine eşşeytanîrrecîm. Fe wextê ku Quran xwend destpêkê îstîazê bikê ji bo xatirê yanî xwe biewzê ew îstîazê bikê ew xwe bihesinênê bi Xwedê Teala ji şerê şeytan ji bo dûr kevê. Ji edabê Quranê wextê ku Quran xwend bi besmelê dest pê bikê, besmele, Bismillahirrahmanirrahim, wext xaseten wextê ku serê suret bê. Ema wextê ku di nava suret de bê kafî ye ku bêjê Eûzûbillahî mineşşeytanîrracîm û bixwênê Quranê. Quran wextê ku bixwênê Quranê bi bi tertîl weke Xwedê gotiye werettîlil Qur'ane tertîla yanî ino yek hat cem pêxember aleyhî selam got wilqa wilqa min Quran xwend di demekî kurt de yanî kin fe pêxember aleyhî selatû weselam bi lafza xwe gotiye gotiye leelleke kunte tehuzzuhu hezza yanî wilo heme tu ser re diçûyî wilo te gotin diherikandin û bes. Wextê ku te Quran xwend bera teennî hebê, tedebbur, werettilil Qur'ane tertîla yanî tertîl bi mane tecwîd, xweşkatî, hêdîka, ne bi ecele, ne bi sivkatî ti sere herê. Yanî ne wek Pêxember sallam gotiye hema ez hurûfa ez levxim û ez bimeşim. Na. Ya muhim ino muhim ya muhim keyfîye ye ne kem e. Yanî yek Ana vê Remezanê xitmek Quran hêdîka û bi teennî û bi tertîl û bi tedebbur bixwênê çêtir e dih xitma bixwênê tiştekî jê fêm nekê. Fe ji ber wilo çîrokê de dibêjin dibê carekê talibek hebû dibê dihate cem şêxê xwe ew talib gelkî jêhatî bû go gote şêxê xwe go ez ka go ez yewmîyen ez xitmek Quran dixwênim her rojane fe şêxê wî Fêm kir mesela wî çi ye. Mana tu Quranê hema weke tu bê xwe jê xilas dikê. Hema wilo sivik dixwênê. Gotiye de got zanê ku vê siba ku te xwend Quran wilo bêne bêne pêşiya çavê xwe ke eno ez li pêşiya te me û tu Quranê ji min re dixwênê. Yanî eno el te dihsênim û tu Quranê dixwênê. Fed bê roja dî wextê xwe Qurana xwe vekirî ew ê bixwênê ew ê ku rojê xitmek dixwend got yanî Xwend hêdîka, ji ber ku tesewirên ên û şêxê wî li pêşiya wî ye, fe dibê kiriye û nekiriye ên sûreta Beqera xilas nekiriye, destpêka Quranê. Dibê roja dî hat çi bi ter çêbû, got wela hal û mehcer ev bû. Got sibe ku te xwest Quranê bixwênê, bisewirêne ke eno Pêxember eleyhî selatû weselam li te dihsênê û tu Quranê dixwênê. Dibê roja dî. Yanî sewirandiye û lo xwe kiriye wî halî de ino Pêxember aleyhî selatu weselam pêşiyayî sekiniye û Quranê ji Pêxember re dixwêne aleyhî selatu weselam. Dibê yanî kiriye û nekiriye yanî Fatîhe xilas nekiriye. Hingî wilo pê ve maye û heqê wê dayê de û fêm kiriye. Dibê roja siye gotiye de got heger ku îro tu siba te Quran xwend Bisewirêne ke ino tu li pêşiya Rebbil Alemîn î, pêşiya Xwedê Teala yî û tu Quranê ji Xwedê re dixwênê û Xwedê li te dihsênê. Fe wextê ew xwe wilo xwe kiriye di wî suretî de û di wî halî de dibê go bis hê go Bismillah hê nekemiland Errehmanirrehîm dibê dilî yî biwiriye. Çawa Xwedê li min dihsênê û ez ê çilo ji Xwedê re bixwênim bi çi şeklî yanî Fe wextê ku em bizanibin ku Xwedê Teala li me dihsênê û û me dibînê, gerek em Quranê em weke weke ku emrê me kirî em bixwênin û em ber bikevin û em fêm bikin û weke yanî tedebbur em xuşû bi me re çêbibê. Ji ber ku Xwedê gotiye, Lew enzelna hadel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Fe divê însan yanî tedebbur û xuşû li cemê hebê û xwendina Quranê re. Ji adabê Quranê baş e ku însan, mirov lê kom bibin û bixwênin di nav xwe de. Yanî yek bixwênê êdî lê bihsênin, êdî bixwend, êdî lê hsandin û hekeda ew xaseten heleqatê telîmî ino wextê xwe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê dibê xeyrukum men teallemel Qur'ane we ellemeh baş başê we ê ku xwe dielimênin Quranê û xeyrî xwe dielimênin. Ser ecrê wê ne pêxember çi gotiye aleyhî selatû weselam wextê ku însan Quranê dixwênê dibê men qera'a herfen min kitabillah kane lehu bi kulli herfin hesene wel hesenetu bi eşri emthaliha dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam la eqûlu lekum elif lam mîm herf welakin elifun herf we lamun herfun we mîmun herf îzen her herfekî yanî bi deh hesenaya Fe bisewrênin, yanî wextê ku tu pelek Quran dixwênê bi hezarê hesenata ji te re tê. Wextê ku tu cuz'ekî bixwênê bi dehê hezarê hesenata ji te re tên. Ku te Quran xitim kir melayînê hesenata ji te re tên. Yanî bisewrêne wilo ecir li cem Xwedê Teala heye. Fe Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ew kesê ku kom dibin Ew heleqata çêdikin, xwe dielimêne Quranê, dibêjê dibê meşteme'a qewmun fî beytin min buyûtillah yetedaresûne kîtabehu dibê illa illa nezelet aleyhimus sekîne ve ğeşiyethumur rahme ve heffethumul melaîke ve zekerehumullahu fî men indeh. Di wextê ku wilo însan kom dibin, mirov, û û Qur'ana pîroz dixwênin, dibê Xwedê Teala dibine musteheqê çi? Yek jê dibê sekîne, wilo tume'nîne, rehetî, rehm peya dibê ji cem Rebbil Alemîn. Ji ber ku cihê ku Xwedê tê de tê zikirkirin, rehm li wê tê peya dibê. Fe wextê gotina Xwedê tê gotin, rehm li wê dê dinezilê. Ya diduwa sekîne ser wa peya dibê. Û melaîket têne dora we, heffethumul melaîke, û ya dî zekerehumullahu fî men îndeh. Ti zikrê Xwedê dikê di Quranê de, Xwedê Teala li ezman e zikrê te dikê. Wextê ku yek Quran xwend, yanî yek pê teessur bibê, pê re bigirî, heta ku yanî gotiye ku hûn negirîn fe îla îza lem tebkû fetebakew, bi Quranê re yanî ber hêstrê we werin xwarê. Bere Xwedê Teala dibêje, Ve yexirrûne lil-ezqanî yebkûne ve yezîduhum xuşû'a. Yanî digirîn ji xuşû'ê bi ayetê Quranê re. Yanî ecîb ino min xwendiye ew min bihîstiye li dewletê Ewropî di mesehatê ê ku mualece Evê mudmînî el-muxedîrat ê ku idman bi wa bar çêbûye ser muxedîrata dibê terîqek ji turuqê îlacê li cem wan e, xurfek wek vê xurfê, astudyo, dibê wa dixinê de semmeat da ji war siwar dikin, Quranê ji war dişixulênin. Bes Quranê bihsênin dibê pê rehet be. Ve nunezzilu minel Quranî ma huwe şîfaun ve rahmetun lil-mu'minîn. Ew şîfa e, ew ne yanî Xwedê Teala ev Quran kiriye şîfa. Fe wextê ku însan yanî xwend gerek pê biesirê. Ya edebê edeba bi Quranê re jî wextê ku yek Quran xwend yeteweceh îla eşrefil emakin ew eşref el mewadi ela we hiye el qîble berê xwe bidê qibletê ew ne başê îtîcahata ye ji ber weke dibê edebekî Quranê ye ino em berê xwe bidine qibletê. Ji edebê Quranê jî ku em îltîzamê bi tealîmê Quranê bikin. Wek mesela ê nexweş me anî ne kafî ye ino me Quran xwend ne kafî ye welakin divê ez ew tetbîqa wî tiştê ku di Quranê de hatiye kirin. Yanî mucerred wextê ez bixwênim û em pê nekin, haşa weke wextê ku digot semî'na we aseyna. Çê nabê însan bê, gerek bêje semî'na we ata'na. Gerek îstislam bibê ji emrê Xwedê Teala re. Wextê Xwedê Teala dibê ma kana li mu'minin we la mu'minetin iza qada Allahu we rasuluhu emran en yekune lehumul xiyaratu min emrihim. Çênabe ku Xwedê Teala tiştek paya kir, yanî mu'minek bê wele pîrek bê wele zilam bê, mazal behwermend e bi vê kitêba hanê, behweriya wî pê tê, gerek îltîzamê pê bike. Nebêje wela yanî gorî hewa xwe yê bibe. Tiştê muwafiq bê ji min re ez ê bibim. Ji ber wilo min muqabelek fennaneke Misrî bû, dibêje dibê dibê ez gelekî mutereddid bûm ser mesela hîcabê, mesela hîcaba ya dism ya ya porê. Libsê zeyil îslamî ew ê ku xwe pê distrêne. Dibê ez gelekî mutereddid bûm, dibê rabû. Ez çûm cem şêxkî. Got min gotiye de, got min got me hîcab ferd e wele sunnet e? Heger ferd bê ez ê li xwe bikim. Mumesîle ye taban. Û heger sunnet bê, yanî ez sunnet çi ye? Ino tu te kir tu xêr ji te re tê, te nekir guneh ser te tune ye. Dibê şêx negote min ne ferd e û ne sunnet e û ne caiz e û ne wacib e. Gote min got here Sûret-i Nûr bixwêne. Sûret-i Nûr ehkamê pîreka gelek tê de hene. Fes ji ber wilo Seyîdna Omer ji wilata re dişiyand digot pîrekê xwe bielmênin Sûret-i Nûr. Destpêka Sûret-i Nûr, teban Sûret-i Nûr de ayetê hîcabê peya bûne. Xwedê Teala destpêka wê dibêje Sûretun enzelnaha we ferednaha. Fe dibêje dibê ew ew mumesîla Misirî dibê wextê ku hat dibê min Quran xwend Sûretun enzelnaha we ferednaha manatu ferd e. Fe îltîzam kir, îtîzala fen kir, xwe heciband û yanî halê xwe xeyirand. Fe Xwedê Teala dibêje Fela we rabbike la yu'minûne hetta yuhakkimûke fîma şecere beynehum thumma la yecidû fî enfusihim haracan mimma qadeyte we yusellimû teslîma. Ji adabê Qur'anê jî yanî belkî hinek bêjin ma qey Qur'an wextê teqbîl el Qur'an yanî Qur'anê tu maçkê çê dibê ew ji adabê Qur'anê yanî te danî ser rûyê xwe te danî ser çavê xwe te danî ser serê xwe te bi ser laşê xwe re bir bi niyetê teberruk xem nakê. Seyîdna Umer razîbûna Xwedê lê bê dibê kane yuqebbilu l-mushaf we yequl kitabu Rabbî menşûru Rabbî Yanî maç dikir û didanî ser serê xwe. Digot ev kitêba Rebbê min e, ev nama Rebbê min e, rîsala Xwedê Teala ye. Fe yanî maçkirina wê xem nake. Welakin hinek dipirsin, dibê me wextê ku ez pela diqulibênim, ez destê xwe şil dikim bi tifa xwe û ez pê diqulibênim. Ulemaa gotiye yuhrim zalik. Çi manê? Tazîma Qur'anê metlûb e, ji adabê Qur'anê ino ez tazîma Qur'anê bikim. Fe ne ji tazîma Qur'anê ye ku ez tifa xwe ez bigihênim pelê Qur'anê. Ez destê xwe şil kim bi tifa xwe û ez bi. Welakin biqulbênê bi tiştekî ema ne bi tifa xwe. Ji adabê Qur'anê wextê ku insan Qur'an xwend gerek dilê dilê wî ne pê biherkê. Yani dilê wî ne hazir bê wextê ku Qur'an tê xwendin. Ji ber ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Inne fî zalike lezikra limen kane lehu qelbun ew elqa sem'a ve huwe şehîd. Feîzen dibê Inne fî zalike lezikra limen kane lehu qelb. Ne çi însanekî hey sax bê mana tu dilî sax e. Na. Xwedê Teala dibêje, Lehum qulûbun la yefqehûne biha we lehum a'yunun la yubsirûne biha we lehum âzânun la yesme'ûne biha ulaîke kel en'âmî bel hum adall. Fe ne bi darûre en wele çi însanekî dilî hebe ew sax bê mana tu dilî ne sax e. Na, ew dilî ne mirî ye, ji ber ku hisa heqiyê ew heqiyê teqebul nake. Çavê wî ne kor e, welew dibîne, wel ji ber ku heqiyê nabîne. Heqiyê his nake, welew guhê wî heye, ji ber ku heqiyê his nake, ker e. Fe Xwedê Teala dibêje, În huwe îlla zikrun we Qur'anun mubîn liyunzira men kana hayya. Îden ev Qur'an peya bûye ji bo xatirê înzara ji kesê sax re û minhaca, ev minhacê Xwedê Teala ye. Ev keteloka Xwedê Teala ye ku ji beşeriyetê re şiyandiye. Ana em bêjin cîhazekî, cîhazekî elektronî ew kehrubaî hatiye Wextê ku tê eweliya te kertona cîhaz divekê, dibê pê re ketelokek tê. Ew çi mana wê ketelokê ye? Ew ketelok te dê naskirin ino tu çawa tu îstîmal bikê, çawa tu pêxê, çawa tu vekê, çawa wextê ku xira bû werê selhandin. Fe lillahî we li kîtabihil meselul a'la, Quran nama Xwedê Teala ye, Quran ew Wesfa îlahî ya. Ew Quran wek ketelokê ye a ku bi cî Hezretê Xwedê Teala însan xuliqandiye, ev Quran kiriye. Derman jê re weke ew wesfa ku çawa ê nexweş pê rehet bibe, heger em li Quranê vegerin em ê pê em ê pê seadetê bibînin li dinyayê jî û li axretê jî înşaEllahu teala. Quran huwe heblullah weke pêxember gotiye aleyhi selatu weselam, men temesseke bihî neca. Fe hêviya min ji Xwedê Teala ye. Dua Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, Allahümme ec'alil Qur'anel azîme rabî'a qulûbîna we nûra absarîna we celâ'e humûmîna we zehâbe ehzânîna Allahümme zekkirna minhu mâ nusîna we allimna minhu mâ cehilna werzuqna tîlâwetehu ânâ'el leylî we etrâfen nehâr ec'alhu Allahümme lenâ we liwâlideyna fil qebrî mu'nîsa We fil qiyameti şefî'a we ala sirati nuran we îmamen mubîra. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam dawiya vê xelekê de gotiye Quran û rojî dibê her du şefaetê ji xwediyê xwe re dikin heta wî bikine cinnetê de. Fe dibê rojî dibê ya Reb min men'a wî ji xwarina wî û ji ava wî û şehwa wî kiribû. Û Quran dibê, Ya Reb min ew teeband, min men'a wî ji xewa wî dikir, Ya Reb tu me tu me şefaeta me ji jêr qebûl bikê, fema zala yuşeffi'ani fîhî hetta yudxilahu el-cenne. Xwedê Teala me bike ji wa kesa, ew ê ku tên roja qiyametê rojî û Quran şefaetê ji wa re dikin heta wa bikin cennetê de. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyyil ummî wa ala alihi wa sahbihi wa sellem welhamdulillahi rabbil alemin.